Jiyan Azadî, Jiyan Azadî, Jin Jiyan Azadî. Va rojê heştê Azarê cem rojeke cuda ye. Em hemî şehîdê xwe pîroz dikin û kesî ku kes zirarê bide jina em rê nadin wan. Ku hikûmet me qebûl nake em ser axa xwe bimêne. Em qebûl nakin ku hikûmet em bên hev bên hevalê jin rabin ji birê. Em heta ku nuqtek xwîn di bedena me de heye em ê ser axa xwe kedê xwe bidine em hîç axa xwe bernadin. Em jî heştê Azarê li tevahî jinên berxwedêr, li tevahî jinên îro çeberê şer de, li tevahî jinên cîhanê Roja Jinên Cîhanî li hemiyan pîroz dikin, li we hemiyan pîroz dikin. Zaten hêza me zarokê me ne, hêza me di hêza me eskerî de, hêza me YPJa me ye. Destpêkê em heştê Adarê li hemû dayikên şehîdan û şervanên me yên YPJ yên çeverê şer de pê li cihê xwe dimînin em pîroz dikin û li Rêber Apo jî pîroz dikin. Bernadin. Em zarokê vê axê ne em axa xwe ji tu carî ji kesî re bernadin. Ev roj Ji bo me pir pîroz e. Heştê Adarê ji bo jinê gelekî pîroz e û em jî li hemû dinyayê pîroz dikin. Dayîkin em ê roj in, li çiya wek şêran in, li meydanê em şervan in. Jin jiyana azadî, destê me bi şoreşê heye. Me naskirina.